Dijî Mamoste Abdurrahman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya min re. Mamoste Abdurrahman tu bi xêr hatî. Kongrê partî bi dawî hat. Tu hûrguliyê wê ev sê roje di rûmarê de têne belavkirin. Tê lidarxistina kongrê partî vî awa heye serkeftî, dawî hatin vî awa heye serkeftî. Pêşveçûnên tê de çêbû çawa nav dike, şirove dike? Silav û rêz ji te re û ji mîvanê te re. Ez dixwazim tiştkî ez bêjim ji Mam Hisên re pîroz bê xelata Mêdelya Berzaniyê Nemir ji bo te Mam Hisên. Ew şerefek mezin e ji bo wî. A a din ez pîrozbahî li raberê miletê Kurd cenabê Serok Serokê Netewa Kurd miletê Kurd Mesûd Berzanî ez bi rê dikim û her wiha jî ji her du cîgerên wî Rêzdar Kek Nîçîrvan û Kek Mesrûr jî ez rê dikim hemî endamên partî ku vê serkeftin jê re çêbûa. Bixwe bi rastî te dî serkeftina partî serkeftina netewa Kurd e. Ez wana dibêjim serkeftina miletê Kurd e li çar parçeyê Kurdistanê. Tenê ne tenê partî partiya Başûrê Kurdistanê ye. Di dîroka wî dirêj û dijwar de ji 46 de heta niha hemî endamê xwe ne ne ê partî malê Berzanî ne ew Başûrê Kurdistanê ne ji her çar parça Kurdistanê tevlî vê partî ne û heta niha jî berdewam in. Zanî. Serkeftina kongra a çardemîn a Partî Demokratî Kurdistan berî vê di sî heyvê de dest pê kir. Û hîro bi dawî bî bi gotara cenabê Serok Tedî Mesûd Berzanî bi dawî kir. Ev xwe serkeftinek Kurda ye, ji Kurda gişt kara ye. Namak namakê dişîne ji li dewletê ê derdûr dibêje partî li ser xwe ye û ê bimîne. Cenabê Serok di gotara xwe de got ew partî wek darê Berwa. Yanî bi rastî jî ew wilo ji çimkî ji navê miletê Kurd derketî. Bi bi hezar şehîdan xwîn rijandine, xwînê xwînê şehîdê pêşmerga û ê miletê Kurd. Hezar tişt û talan hatiye serê partî, hatiye serê milet. Û partî ti carî dev ji miletê Kurd bernedayî, çimkî ji nav miletê Kurd e. A din Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Piştî deh sala kongreya xwe li dar xist. PDK nek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Kurd ew Partî Demokratî Kurdistan ê Iraqê ew jê em jê re dibêjin. Ew serkirdeyê ê proja netewî Kurd dike. Piştî deh sala kongreya xwe li dar xist. Tedî ji ber ku nîrin hebûn, zarfin hebûn ne yanî ne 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 muwatî heta kongre were kirin. Di vê demê de di vê demê de dîsa jî ne yanî zarf tu zanî qerebaliq heye. Îran ji alîkî de, Tirk ji alîkî de, Iraq ji alîkî de, Sûrî ji alîkî de yanî rewş dijwar e. Divê di vê demê de kongreyê xwe li dar xist xwe ev tenê serkeftin e. Ev tenê xwe bi serkeftin e. Yani wexta îro pal dide li ser rêbaza Barzanî Nemir ev partî çiqa hêzê xwe heye dikişîne ji wê rêbazê çimkî rêbazek netewa Kurd e, rêbazek Ew Barzanî bi xwe exlaq e. Yani partî exlaq e. Yani partî exlaq e. Ji ber vê yani partî serkeftina partî ez dibêjim serkeftina miletê Kurd e li çar parça Kurdistanê ne tenê li Kurdistana Iraqê. Mamoste Ebdurehman me bên li ser ev guhartinên li ser asta rêxistinî û em bêjin siyasî rêxistinî bi taybetî di PDK de hatine kirin çawa têne şirovekirin û nirxandin. Ew nameyên serok di gotara xwe de pêşkêş kirî bi çi rengî bûn, çawa têne şirovekirin. Bi awayekî giştî zêdebûna hebûna jinê di serkirdayetiyê de di Komîteya Navendî de çawa dixwînî mamoste? Belê ev guhartina guhartin çêbûn hin di hundir rêxistinê Partî Demokratîk Kurdistan de. Yani encumana serkirdey berê hebû bû Komîta Navendî a Partî Demokratî Kurdistan. Tiştin hebû sekreterê a Partî Demokratî Kurdistan ew nema. Ev ji belkî gî asayî ye ji bo yani kolaytir kar werê kirin û der bibe û wana jî dîtin yani zanê wana gî kesê di zû xibra yani xibra vê re hene ev dî ev rejîma hundir dînan. Hêviya serkeftinê ji vê karê re dizanî asayî dibe. Yani kar hindiktir dibe, yani qolaytir dibe. Ev kar ê rola xwe ê pêş de ê bêle bike yani li hundir partiyê de. Heva yek a din rola jinê. Belê. Rola jinê gerek e yani ev gelek bêtir hebe. Zanê rola jinê di hundir civakê de di hundir partiya de gerek zêdetir hebe rola jina Kurd û bêle kir jî encam da yani di hundir partiyê de gelek derketin yani bûn Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan yani bêtir bî lê hêviya me hîn bêtir bibe rola jinê û jin bi rola xwe bilîzê. A din a partî yani. Başa mamosta nerîna te coka serkirdeyekî PDKS Kongrê Partî Demokratî Kurdistan wê çi bandorê lê Kongrê PDKS û NKS bike? Wala yekser e Swêda xwe gerekê yekser bi ji ber ku em Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye ew Encumena Niştimanî Kurdî em hilgirin ji proja netewî Kurd re yani temam dike Partî Demokratî Kurdistan bi derê yani gerekê yekser bê yani Tiştê li hundir kongir çêbiye bi amadebûna cenabê serok gerek e yekser bandorê xwe hebe li ser partiya me û ê hebe jî di nêzîktirîn dem de kongira Encumena Niştimanî Kurdê li dar keve. Dû re jî tu zanî civîna me a Komîta Navendî ê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye jî ava bibe. Dû re em ê kongirê xwe soz bidin Çi wext em ê li dar xînin. Ev rola rola û bandora a Demokratî Kurdistan û encamê pê derketine biryarê diwana ê yekser li ser me hebê. Berî ku dayî bênim tu got neke te got got neke me heye kerem ka bije. Gor tewsiyatê çê bîne û biryarê çê bîne ji kongrê çardemîn de bar pir giran e. Em hêvî ne ku ê derketine hilbijartinê de Yanî bi rastî ji dil kar bikin ji bo vê tiştî hatî kirin. Nemaze jî yek tewsiyak tê de heye ji bo avakirina Kurdistan ew serxwebûna Kurdistanê bendek sereke ye di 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 pêşeroja Kurda de. Em hêvî ne ku kar kar çê bibe zehmet çê nabe. Înşallah em hêvî ne serkeftin bê û serkeftin ji karê partiyê re û ji cenabê serok re.